Barzan nas bike. Dikeve sînorê qezaya Mêrgesor û 170 kîlometre li bajarê Hewlêrê dûr e. Sala 1885 an yekem şoreş li ser destê Şêx Mihemed Barzanî li dijî dewleta Osmanî çêbû. Barzan 16 caran hatiye şewitandin û dîsan hatiye avedankirin. Yek ji dîroktirîn cihê serhildana şaristaniya mirovahiyê ye, belgeyên wê yekê jî şikefta Şaneder e. Hin kesayetiyên mezin û şorişger û serkirde tê de peyda bûne, ji wan Şêx Mihemed, Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed û Mele Mistefa Barzanî. Barzan terîqet û tesewuf û erfana taybet bi xwe heye û Helgirê peyameke mirovatî û neteweyî ye. Barzan girîngiyeke zor bi jînge û ajelên kîvî û samanê avê dide. Her çar parçê Kurdistan hemû çiya û zozan hemû piling û şêrin bijî bijî Kurdistan. Hemû piling û şêrên bijî bijî Kurdistan. Silav, ez Rojîn li bernama Kerwan îro mêvan im. Em li navçeya Barzan in vê carê. Em ê berdewam bikin ji me neqetin bi bernama Kerwan re bin. Kak Gafur tu qaymeqamê Mêrgasor yanî qaymaxê êre dixwe ha? Çawa yî baş î? Spas bi xêr bin. Sax bî gelek spas. Mêrgesor Kak Gafur çend nahiye û gund e? Tu karî ji me re bêjî? Mêrgesor pênc nahiye ye û 281 gundê wê hene. 281? Belê. Sinûrê îdariya wê û merkezê qeza Mêrgesor û pênc nahiya digirî teve. Nahiya mezinê ye. Belê. Barzan e. Nahiya mezin Barzan. Nahiya mezinê bi xwe nahiye ye. Barzan Barzan e, nehiya Şêrwan mezin e, Goretû e, gel nehiya Pîran me heye. Belê. Sinûrê cografya wê mentiqeyeka şaxawî ye, ya zehmet e û zistana wê ya sar e. Avîna wê hem germiyan hene hem kustanê wê jî hene. Aha, germiyan jî hene. Divê em biçin germiyanê. Bila diçin. Sinûrê me ziyatir 60 kîlometre gel Tirkiya ye. 60 kîlometre te got li gel Şemzînan e ne wilo? Qeza Şemzînan in belê. Kevite ser qeza Şemzînan û muhafiza Hekariyê. Heta nûke 65 gundêt me avedan nînin. Çünkü ev qezaya hukmê ew ê mentiqeya şorişê bûye. Zortirîn yanî serkirdatiya şorişa Kurdî li vêrê dest pê kiriye. Ev mentiqeya berdewam hemî gavê dijmina muhawele kiriye zerbê gevreyê li vê mentiqê de. Ev mentiqe ziyatir 16 cara hatiye sotandin. Yani teva teva bêşek. Sor, mêrê dîn, mêrê sor. Li ser mêrga sor em ê niha herin nava bazarê bi zena min, em ê cîna bibînin û cihekî pir xweş e, çiya ye, pir şêrîn e. Wexta ku meriv dikeve mêrga sorê dinere çiya û xweşî ye. Ev tiştekî taybet e. Got zarokê biçûçik berî sed sala Şêx Ebdulselam gotiye zarokê biçûçik nazewicin û nêçîr qedexe ev. Tiştekî li li welatê din jî hîna ava nebûye. Li Tirkiye jî hîna qanûnekî baş ji bo zarokê biçûçik û ji bo nêçîrê jî hîna ava nebûye. Yanî Barzan û Mêrgesor xuyanî dike ku mejiyekî modern hem îslamiyekî modern hem nerînekî cuda heye. Bi rastî ez jî niha fêr bûm kak Nûkel Barzan jî tiştekî muhîm e. Nûkel Barzan jî meselen pêştirî jî nûke jî pêkvejiyan yanî nimûneyekî here ciwan bû li vê mentîqê. Nûke jî eger hing biçin meselen bêdiyal bibîne ez bêjim serdana wê rê ji dikin. Mesîhiyet wê rê meselen Barzanî ne û Mesîhî ne. Cilûbergê Barzanî ayet beda heta ew nebêjite te ez Mesîhî me tu nenasî. Meselen pêştir cûleke li vê rê zor bûne. Çend nimûnê pêkvejiyanê meselen qebristan heye Musulman û Mesîhî vêk rane. Meselen cûleke û Musulman vêk rane. Yanî ferqek beyna Musulmana û Mesîhiya û cûleka de ne bûye hemî di bin edaleta Barzan maf û îmtiyazatê temiyat parastê bûne ji vêrê. Pêkve jî jiyan pêkve şor dikir, pêkve rabûn û rûniştinê wan hebûn û peywendiyê komeleyatê wan jî quwet bû. Heylo birayî heylo lo birayî heylo lo birayî lo birano Heylo birayî de bira şereka li me çêneva li kela Mûsa Begê li ber dêra Sibî li newala Heskoka Li Zozanê Mîrzawa li hudûdê Îranê bira dişewite dara mazî Heylo birayê menî bala xwe didayî şev jê vara Xwedê da dengê top û tangê ereba tê li çiyayê Kurdistanê gazî dikin digo bira em şer dixwazin. Belê çi bikim kuştina zar û zê canê me Kurda ji bo xayîn û neyara her daîm biye daxwazî birayî. Ev gundê Wedîtiyê li nav çiya 16 car hatiye şewitandin, 16 car rabûye ser piyê xwe. Cihekî pîroz e. Belê kak Reşîd, ev raperîna vir, ev mucadela vir, rihê şoreşê ji kî derê tê? Yanî siruştiya vir wisa ye, xelk wisa ne yan jî serok û mezinê ku li vir ji dayik bûne di rihê wan de tiştekî wisa heye. Çima ne cihekî din lê Barzan e? Belê, Berê Xan zor spas. Belê, ew tiştê ku te got di bersiva pirsyara te de nexêr ev e ne siruşt e. Ev e ne siruşt bûye, bûye sedema raperîn, berxwedan, têkoşîn û sotandin û şewitandina 16 care ya Barzan. Belkî ev e vedigere bo tê raman û raman, vexwendin, têgehiştina ew serkirde û rêberên ku li Barzan helketine. Û dîroka vê raperînê jî, vê şoreşê jî vedigere bo serdemê Şêx Mihemed Barzanî. Şêx Mihemed bavê Şêx Ebdulselam e. Bavê Barzaniyê Nemir e, bavê Şêx Babo ye, bavê Şêx Mihemed Sedîq e. Pênc kurê wî hebûn. Taban Barzaniyê Nemir, Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed ke em dibêjinê Xudanê Barzan, Şêx Babo dibêjinê navê wî Şêx Mihemed e lê dibêjinê Babo. Belê. Û Şêx Mihemed taban wî jî berxwedan kiriye. Bo zanîn, bo hindê ku temaşevanê me jî bizanin Rojîn Xan, yekem car 1884ê hêriş kiriye ser Barzan. Taben hingî dagirkerên Kurdistanê hêrişeka berbelav a mezin kiriye ser Barzan. 1884an 1884an yekem car hêriş hatiye ser Barzanê diviya bişewtînin, bisotînin, têk biden, xirab bikin lê ew serdemê Şêx Mihemed bû. 1885an Şêx Mihemed hatiye bangkirin ji bo Mûsilê li wêrê bi xurtî vehêlaye. Ew bi erebî dibêjine îqame cebrî. Neçar kiriye li wêrê bimîne bo demê salekê. Li 1008 Sürgün bûye. Belê belê belê. Li 1892 anca bo cara yekemîn Barzan hatiye sotin û şewitandin. 1892 enî Barzan hatiye Ji sed salî zêdetir. Belê belê pitirî sed salan. Lê mixabin kêm dête behs kirinê. 1892 an Barzan bo cara yekemîn hatiye sotin, hatiye şewitandin û li 1893 an Şêx Mihemed hatiye gazîkirin, hatiye vexwendin ji bo Bedlîsê û li wêrê bo dema salekê hatiye hepiskirdin, hatiye zîndanîkirin, ketiye bendîxaneyê, ketiye hepsê, ketiye zîndanê. Lê dîsa mixabin kêm hatiye behskirinê. Kêm temaşevanê dizanin ku Şêx Mihemed li 1893 an hatiye hepskirin li Bidlîsê. Li Bidlîsê û li Bakur. Yani ev, Bakur, belê. Ev zanyarî jî ji bo min jî nû ye yani min jî nizanî. Hatiye vexwendin ji bo Bedlîsê û bo dema salekê li wêrê hatiye hepiskirdin. girtin, ê xistiye bendîxanê, bo demê salekê li wê li maye. 1894 an demê vegerê dîsan hicûm hatiye ser Barzan. Diviya Barzan bişewtînin, xirab bikin, Şêx Mihemed şehîd bikin, bigirin. Li ber hindê jî ew naçar bûye caran biçe Rewandizê. Ew çaxê Osmaniya bû. Belê, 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 belê. Desthilat Osmaniya bûye. Gelek car naçar bûye biçî Rewandizê, li Rewandizê bimîne, li Amediyê bimîne, devera xwe hêlaye. Heta ev berxwedan û ev têkoşana Şêx Mihemed jî berdewam kiriye, dom kiriye heta 1903 an çûye ser heqiya xwe, emrê Xwedê kiriye çûye ser heqiya Xwedê. 1903 an. Dema ku Şêx Mihemed wefat kiriye çûye ser heqiya xwe, êdî kurê wî yê mezinê Şêx Ebdulselam Barzanî hatiye ev karwane, ev bizave, ev raperîne û ev şore berdewamî pê daye. Ev şoreşe dirêje pê daye, lê ne vemiriyaye. Şêx Ebdulselam jî berdewamî dirêjî da wê şoreşa ku serdemê bavê wî dest pê kiribû û Şêx Ebdulselam jî karîgerî û bandora xwe gelek mezin hebû li vê berevpêşbirina evê şoreşê. Şêx Ebdulselam jî çaksazî peywendî dêkeliyên gelek mukim hebûn di gel kesatiyên roşenbîr, kesatiyên welatparêz û niştîmanperwer. Şoreşa Şêx Ebdulselam jî dom kir heta li 1907 dibêjim civîna yekê ku mîna weke gelek giring li Birîvka hate kirinê, dawakariyên Kurda, daxwaziyên Kurda pêşkêşî Stenbolê kirin, ew demî paytextê Osmaniya bû. Ev dawakariye teben Şêx Ebdulselam îmza wê kir, îmza ser navê Şêx Ebdulselam hate rewanekirin ji bo Babê Alî dibêjinê bo Stenbolê. Lê mixabin, mixabin Osmaniya bi xelet û bi şaşî divê daxwaziya Şêx Ebdulselam geştin. Wesa tê geştin ev ev derkeftine ji ewamirên Osmaniya. Ji ber hindê Osmaniya jî bi zavkê Şêx Ebdulselam bigirin, şehîd bikin. Hizra neteweyê Şêx Ebdulselam bûye sedema hindê ku Osmanî bi zavê bikin bo şehîdkirina Şêx Ebdulselam Barzanî. Ev e bû teben piştî xebat û têkoşan û berxwedaneka dûr û dirêj a Şêx Ebdulselam Barzanî li 1905 1905 heta 1914 yanî neh salên Dirist dom kir li 1914 teme Şêx Ebdulselam Barzanî serê xwe li ser vê şoreşê, li ser vê raperînê, li ser mafê gelê Kurdan a û li çardeh 12 1914 ji layê Osmaniya ve hate şehîdkirinê. Lê rast e Şêx Ebdulselam hate şehîdkirinê wekû kesek fîzîkî derket ji li ji hola qada xebat û têkoşanê lê bizav û şoreşên ku li Barzan dest pê kiribûn li serdemê Şêx Mihemed, Şêx Ebdulselam jî anîbû. Piştî Şêx Ebdulselam birayê wî Şêx Ehmed Barzanî jî dirêje pê da, berdewam kir. Heta ke Barzanî nemir jî vê rageşt. Şoreşa Barzan temen qonaxên cuda cuda, qonaxên pe zehmet birîne, korawanên pe zehmet înaye, derfetên gelek mezin Birîne heta geştîne îro ji Şêx Ebdul Mihemed, Şêx Ebdulselam, Şêx Ehmed Barzanî û ji dûv re Barzaniyên Emir ke Partî Demokratîk Kurdistan jî danî. Şoreşa Eylûl dest pê kir, Şoreşa Gulan dest pê kir. Ev hemî dom kir heta ku îro em dibîjin. Îro jî berdewamî dirêjepêdana ew ê şoreşê, ew ê raperînê, ew ê bizavê ye, ewa ku li 1884 ê li Barzan dest pê kirî heta îro jî berdewam e. Ev roj jî hem destkeftên mezin hem jî qonaxên mezin birîne. Gelê Kurd îro rast e ev sedemên vê duayê hinek hokar çêbûn eger rûdan hatine pêş hinek guherîn çêbûn lê Kurda waz li mafê xwe neynaye de ji berxwedanê têkoşanê neynaye. Îro jî Partî Demokratîk Kurdistan Serok Barzanî dirêjepêderên heman rêkê heman armancê û dikarin Ew bizav berev pêş birdiye heta îro gelê Kurd gelek mafên xwe bi dest veynane di encamê ew ê bizav û raperîna ku li Barzan hatiye destpêkirin. bûye destpêka muzîkê û vê grûpa ciwan a govendê kir? Belê zor spas ev e tîpa huneriya Kanîbot li salê 96ê karê hunerî kirdiye. Lê me li sala 2012 Wekû Wezareta Roşenbîrî wekû moleta fermî me dest bi kar kirdiye. Li devera Barzan kar û çalakî hunerî û roşenbîrî em tevaya wa kar û çalaka de em pişikdarîn û rolekî berçav me heye. Hûn diçin daweta û kara? Ew daweta me dikin yanî ez şên bêjim me te li Kurdistanê li hemî şar û bajarê yê Kurdistanê me çalakî xwe hene eger em bihên mêvan kirin. Pir baş e super hem govendê dikin hem strana dibêjin. Çi tesîr li muzîka we kiriye yanî suriştî ye, kultûr e, şoreş e, di jiyana we de, di stranê we de, di govenda we de çi tesîr heye zêdetir? Belê, devera Barzan ke devereka parêzraw e, siruştekî ciwanê heye, ev siruştê em behs dikin li devera Barzan karîgeriyeka rastaxwe ya heye li ser hunerê, li ser dawetê me, li ser Dabû nerîtê me. Devera Barzan hemû Kurdistanê bi giştî çunkî êre lanka şêra bû gelek şoreşê li vêrê hatiye kirdin. Her wesaha şoreşê ji karîgeriya li ser hunerê me hebû yanî li ser stranê hebû li ser hunera deverê taybet karîgeriyeke geleka li ser hebû ji ber ku gelek şoreş û berxwedanê li vêrê hatiye kirin. Ev enstrumana ku Ew hevalê delal lê dixe. Mamoste Sefet. Mamoste navê wî çi ye? Sefet, Mamoste Sefet. Mamoste Sefet li enstrûmanekî dixe. Ez jî bi rastî meraq dikim dengê wê wek a enstrûmanê Scotland e, wek gaydayê, wek enstrûmanê din e. Ez dixwazim bila behsa wî bike, dengê wî pir xweş e. Wexta mero dibîstim mero dixwaze her govendê bike. Belê kak Rew. Belê ew alatekî muzîkê taybet e bi devera Barzan. Aa tenê li Barzan heye. Taybet e bi devera Barzan. Li Behdînan jî heye. Lê yanî lehnê wê ciyawaz in yê devera Barzan. Navê wê Dûzele ye. Dûzele. Dûzele ye navê wê. Temaşevanên hêja tiştekî nû dibihîsim ha. Dûzele tenê Tenê li mintiqa Barzan heye. Min bihîst restoranek pir xweş masiya çêdike, tehma wê cewaz e û di rûn diqelînin. Ev der e? Belê kerem ke. Ev masî hûn bi taybetî Ji kî derê tînin? Ev masî yê suriştî ye yê mentîqa Barzan e. Belê. Belê şirîn. Masî mo me bi rojane têt. Teqrîben 23 sal ez vê şûlê dikem. Masî me em nav zeytê de merûfê vê mentîqa Barzan. Nav zeytê de. Hûn min dîtiye li ber agir Belê. Ew ji me heye nav ser rejûyê çêdikin. Bes ev çima di nav rûn de çêdibe? Çi taybetmendiyê wê heye? Taybetmendiya wî masî yê siruştî ye, tama wê xweştir e, hêsê kêmtir in. Belê. Belê şirîn. Û taleb. Navê navê masî çi ye? Ma navê mavê masiyê Selemûn e. Navê rûbara me çi bû ez carek din bêjim bo. Rîkûçk e. Rîkûçk. Belê. Ji rûbara Rêkûçk. Bes min bihîstiye ku bi li gor qanûnê kesek nikare masî ji vir bigire. Masî vê rûbarê memnû e. Memnû e. Aha. Rafkirina wê torê memnû e îla qolaba. Qolaba dirist e. Bes tor memnû e. Aha hûn nikarin bi bi temamî wê nabikişînin. Ne memnû e. Aha. Belê. Qanûnê. Masiyê vir azad in yanî temaşevanên hêja. Kesek nikare wana bigire. Pir kêfxweş im ji bo vê na, lê ev masî dibêjin tehma wê gelekî cewaz e. nezerê Mela Mistefayê Nemir û Îdrîsê Nemir. Ez gelekî bi heyecan im, bi kelecan im. Di dilê hemû kurdekî de xewn e ku bê ser vî mezerê ez dizanim. Belê kak Xelat. Ez hebekî mam şaş, mam ecêbmayî ji ber ku min gelek mezerê seroka, mezerê mirovê nasraw min dîtiye. Bes min tu mezer wilo sade nedîtiye. Gelekî basît û sade ye. Ji bo çi wilo maye? We çima wilo hiştiye? Destpêkê bi xêr hatina hûn got kem bo Barzan û mezarê Nemira ve tirba pîroza Barzaniyê Nemire ve şiya Îdrîsê herdem sax e ve seadet û teqalîdê ayîna îslamiyet hatiye nêtin em tiştê destkird bi kar nayînîn. Rêberek bîye Barzanî rêberek bîye ku jiyana xwe li pêxemet miletekê mezlûm qurban kire û kesê ku jiyana xwe ji gorî miletê xwe bike namirî di hemînî yê sax. Û mezarê wiş wekû mezarê pêşmergeyek e yê ku evro sîngê xwe kiriye xelxan şeref û kerameta miletê me diparêzîtin. Û rêberê di meş ferq bîne hemû gavê dige rêberê di xelkê. Hekû tu hêvkeyê li her welatekê ku vê gavê dibîte şer, serokê wî welate emr bi eskerê xwe ceyşa xwe dide biçine bergiriyê. Bes roja li welatê me dibîte şer û dijmin dewa dagîrkirina welatê me dike, Cenabê Serok Mesûd Barzanî ku dirêjepêderê rêbaza pîroza Barzaniyê nemir e, pêşmerge bûye li çeperê bergiriyê. Belê, 14 salî bû pêşmerge bû ne wilo? Yanî Belê. Ev roj ku pêşmerge hemû gavê wek rêberek, rênîşanderek li çeperê bergiriyê dige pêşmerga de hevsenger bûye. Belê kak Xelat, ez dixwazim zanibim çend kes têne serdana Mezerê Mela Mistefayê Nemir û hemû dayim dikarin bên. Mesela şev, roj. Belê li êkê êkê ev sal e ku xelek bi heza dilê xwe ku xelkekê xwerisk li 176 hezar kesa pê hel li heme çîn û tiwêjekê li heme edyanekê li çar parçê Kurdistanê xelkê seredana mezarê Nemira kirey. 176 hezar kesa pê hel amara ku li be destê me hey xelkê wek wefa û rêzgirtin bo rêbaza pîroza Barzanî ku rêbaza pîroza Barzanî rêbaza kurdayetî û merdayetiyê bûye serdana mezarê Nemira kire. Nisbet serdankerê di mezarê Nemiran ku xelk serdana mezarê Nemira biket êre ya vekirî bûye bo her kesekê ya azad bûye ku bêtin û lêre fatiha xwe bixwînê to serdana mezarê Nemira biket. Her daîm bi şev jî dikarin bên, Belê bi şev jî dikarin belê belê bi şev û roj ya vekirî ye xelkek li hemû çîn û tiwêjekê pêdwestî azadane serdana mezarê Nemira biketin. Nîşan didi dilê me çawa vekirî ye, dilê serokê me çawa vekirî ye. Çend sal tu li vê enstrûmanê dixî, çend sal tu vî karî mijûl dibî? Belê teqrîben nêzîkî sîh sal zêdetir e. Sîh sal? Sîh sal zêdetir e. Emrê min heşt heşt sal yê min bilûr şimşalê lê da. Heşt sal Heşt sal yê ez biçûk bûm ez çima bi heywanê bi karka. Ez zorê keçikem wextê min xwe fêra bilûl kir ez fêr bûm. Belê tu hunermendekî zor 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 gewreyî ez dibînim tu çawa ji dil enstrûmanê xwe dixî. Sayda Xwedê gewre ye mirov çend ye ne Xwedayê gewre ye. Gelek spas. Ew dilnizmiya te yê mamoste. Ez dixwazim Tiştekî din jî bipirsim, ez ê paşê ji mamoste Şakir jî bipirsim. Kerem ke. Tu dixwazî gênc, xort vî enstrûmanî fêr bibin, tu fêr dikî hineka? Şagirtê te hene? Belê, min hindek neviyê tey û biçûkêtî jî di gund de ku bêne nik min dê fêr kem. Bes hindeka ji bo mektebê ez pê nastim fêr kem. Ji bo mektebê de madrasa xwe ji bîr neken. Belê. Xwendina xwe ji bîr neken. Min hindek neviyê te ez wan fêr dikim belê. Qewî qewî taw nîne mezbût nîne li ser şimşarê û tiştê bilûlê û huneriyê û tiştê û mezbût nîne. Mamosta Sefer tiştekî gelekî giring e. Wekî dîroka me nivîsandî tune ye, hemû tişt bi strana ye. Ev enstrûman jî bi rastî mîrasekî zor zor mezin e. Hêvîdar im zarokê me fêr bibin ji we ku hûn fêr bikin. Mamoste Şakir tu jî ez hindik mabû bigiriya me welle. Hindik mabû min got bo bername dirêj nebe em negirîn. Dest xweş bi rastî nefesa we zêde bi, nefesa we pir bi, emrê we dirêj be. Pir xweş e. Ev enstrûman navê wê çi ye? Ew jî Şimşal e? Binê şimşal belê. Ew jî şimşal e. Belê taybetmendiyê şimşalê çi ye û mamoste Şakir tu çend sal li vê enstrûman? Teqrîbî 15 saleke. 15 sal. saleke ez çemelek safet begê. Ha min fêr ketim banda û min binî dat metin. A pir baş e tu ji mamoste fêr bûyî. Zor çemelek zor. Pir baş e. Ez hatê keliyok çemelek belî pêk ve dibê. Pir baş e. Hûn bi grûpê re diçin govenda yan hûn ji xwe re şeva çêdikin, hûn diçin konsera yan bi hûn grûba Koma Bot re? Wala em gelek taziya çîne nav taziya. Gava din ez hatim nav mezer gelekî hestiyar bûm bi rastî. Min jinek dît ewqas sal derbas bûye car di tên û hemû cilê reş hîna berdewam cilê reş li xwe dikin. Dayikê me heta nû keş ku 35 sal bi ser de tê ferîne dayika min cilû bergê wê heriyê reş e. Yanî destpêkê wextê ez zarok bûm min nezanî. Min ji were av û jiyan pêk dê li afreteka cilûberek reş û diger çend zarokekan. Çunkî min zelam li jiyana xwe de nedîtbûn. Wextê ez hêdî hêdî mezin bûy. Bi taybet li geşt û li seyran û li rojêt merasîmêt neteweyî û ayînî û cejnan daka min her gav cil û bergê wê reş bû. Catê biçite geşt û seyranê naçar li ber pencerê dikire girî. Ez zarok bû min hest pê nedikir. Lê piştî ez mezin bû nûke ez li kesera daka xwe dikim ka bo hevjînê wê yaxud bo babê xwe yaxud bo birayê xwe bo kesûkarêt xwe wan ev cil û berge li ber reş kirine. Min bi xwe 150 kes bes li binamala min yê hatiye enfalkirin ger 8000 mirovê di Barzanî berev biyabanê di başûrê Iraqê birey û li wêrê bi zîndiyê bin ax kirî hindekî şêt remî kirî û hindekîş gulekî bi serê wan keftê wetifiyê hatiye zînde baçal kirin. Bê bav, mero bê bav û bê kal, bê mezinbûna wisa çawa hestê te çawa ne li ser wêna? Yanî wexta tu zarok bû her kes modelekî digirî, bavekî, kalekî, xalekî. Yanî bi rastî tiştekî gelekî zehmet e. Bes ez dixwazim hebekî hestê te li ser wêna. Def min eger tu bêjî bab çi ye? Bab tenê wênekî reş û spî ye ku me yê li diware helwasî Ne çi ca ridînawit hê, ne çi ca pîr dibî, ne çi ca tenanet çi ca neaxivîtî. Ji daka min vedigera gotê ew roja babê te li mal biriye derê li 83 li 31 heft gotê du ca havrî veda vî viya peyvekê bêjî te min. Lê bi mixabinî ve wan serbaza zor bi tundî babê min biro heta nû keşiya bûye keser dilê min da ku erê da babê min çi bêjî te min. Da çi nesîhet, çi amûjgar yan çi peyvekê bêjî te min. Lê mixabinî ve zor ca ji nihaş Ez wî hêviyê li Xwedayê mezin dikim. Bo yek carîş eger bavê min tenanet bête di xewnê ji de, bes bizanim ka merema û çi bû da çi bêjî te me. Belê. Ez dixwazim ji kak Rêwar bipirsim. Bo çi ew hemû kevir spî ne û li ser qet tu kevirî jî nav tune ye û Li ser wan te dî çîçek, gul, tiştê yanî tiştê ku yanî ez zanim hûn dixwazin nizanim ji bo çi ye bes ez dixwazim wexta ku hûn tên ser wir mero li ser tirba çîçeka datîni, gula datîni, dara diçîni. Bo çi hem nav tune ne hem tiştê wilo tune ne. Min got 8000 mirovê Barzanî li mal birederê lê ev ê di îna ve 596 kes û karê di me ne. Yanî ez xwe wextê ez çunkî nav navnivîsîn ser wan gora li 8000 mirova carê 500 em çavarê ne yê dî ji bizivirin. Eg wextê hemi zivirîn hingî pêdiviya fehseka DNA bihête kirin bi van kesa ku ev e kîş kurê kê ye kîş wextê ez nûke çime ser van goristana Ez wextê gulekê dibim ez nizanim ser kîş tur bidanêm, ez nizanim kîş yê babê min e. Lewra ez bin darekê danêm min were hemî bab û mam û bapîr û kes û karêt min in. Lewra ev bê nav û bê navnîşan in. Sadeyê wan îş eger em bibînîn ev rûfatê te dîtî ku turba wan tinê hindeka hê bes hêskekê tê de, hindeka bes destê wayê tê de, hindeka bes Endamekê laşê we tu çunkî ev e zor bi dirinde li mal birine derê û zor bi dirindeyê te re mîkirê. Gelek ca ez wê hêviyê ji Xwedayê mezin dikim. Dibêjim ya Reb madem babê min her bir, her cînosayd kir, înşeallah yek mexzena fîşeka li babê min dabî. Çunkî mirina rasta xwe geleka xweş e. Lê eger fîşekek berkevbî, birîndar bibî tu ax kirbîte ser yan jî her ax bi zîndî kirbîte ser her Xwedê zanî wan çend saeta Babê min çawa jiyana xwe nav gorê dibikum biriye ser. Yanî zor car eger zarokek li wan urdiga mirdiba çunkî zelam nebûn, naçar afiret daykêt me darabin gori lê den û mirdiyê xwe şûn û veşûn û merasîmê bû danên û û zor bi nihênî wê keserê da dilê xwe dahêlin. Yanî wext. Bebê to sexte jîn bave can bave can Bebê to fêr nebûn bave can ey bave can Bo waz û cê têştîn rûyiştî li naka لەگەڵ یەک تێر نەبووین بابە گیان بابە گیان. ê behsa qanûn û yasayê erdnigariya Kurdistanê bikin, erdnigariya devera Barzan bikin. Ji ber ku qanûn û yasa ku çênebin tu tişt naçe pêş. Li hemû welatî, li hemû dinyayê ku hinek kes zirarê bigihînin welatê te, ku zirarê bigihînin miletê te, cezayê wê heye. Her wiha di dîrokê de jî ku hinek xayintiyê dikin, nebaşiyê dikin, wan daldiqînin, wan dikujin, ceza dikin, dixin sicnê. Lê em miletekî gelekî bi rehm in. Car di jî cezayê erdnîgariyê, cezayê ê ku mero heywana bikuje, dara jêke heye. Em ê niha li gel kek Sefîn biaxivin. Belê devera Barzan taybetmendiyê di xwe yê tey. Ev taybetmendî ji adat û teqalîdê devera Barzan in. Yek lewa ev e nêzîkî sedsal e li ser emrê Şêx Ebdulselamê Barzan, xudanê Barzan. Ew adat û teqalîd peyrewe kirin, xelkê mentîqê hinokeş diger dabît, ew adat û teqalîdê nav wa de hey. Ew xelkê mentîqeya Barzan bi am gelek tiştê wan yanî zor ferq ziyawazî heye nav gel xelkê dîke de. Bo nimûne be'ze kesekê hey rembî kuştina teyr û tewala û bizniçêviya nek bi men'e bizanin belkû bi gunaheke mezin zanin ve goştê waş bi heram bizanin. Bi hendê ev xelkanek ev nawa da hebin belê ew ji lesa adat û teqalîdê di Barzan bûyne. Ve yan birîna darê ter, darê ter bi hemû şêweyek memnû bûye vê mentîqê. Bi taybetî çar new'a darê tey wekî darê qezwane, mazî, gûşik, Kiroska çîvî ew e hemû new'a memnû bûyne. Wekî masî ravkirina masî û mêşa hingvîn têkdana mêşa hingvînî ya ev tişte mentîqa Barzan bi am hemû tiştek ew ê serpêçî bike dê tûşî sezayeke zor bîtin. Belê kak Sefîn ez dikarim pirsekî biçûk bipirsim. Yanî cezayê vî tiştî çi ye? Mesela mirovek hat darekî ter jê kir, mirovek hat li vir heywanek kuşt, çûkek kuşt, hespek kuşt yanî tiştek zirarek da vî erdî. Her babetek îzraat xwe cuda ye hey. Mesel heywana kîvî îzraat û zerîmê wê nêzîk defterek zerîmê hey, qûbedan zerîmê hey. Defterek. Defterek. Şeş mang heta salekê hepsa hey. Dar birînê nêzîkî gevre û kiskatiya wê ye yanî şêwazê qewara wê ye yanî ew ji zerîma xwe taybet a hey. Taybet hey. Belê. Tiştekî gelekî giring e ev yanî ez jî niha dibihîsim yek defter yanî 10,000 dolar dike ne wilo? Cezayê ku mero heywanekî bikuje û ê darjêkirin jî û. Darjêkirin ew ji bi cêrek qewara wê ye yanî çend mezna û kiskatiye ew ji 100,000 heta 500,000 a çîtin ew zerîma wê. Darê ter bi hemû şêwek memnû e. Bo firoştinê ji be taybet e. Eqûbê wê du beraber e. Yanî ew ê darê ter bibirî tu bifiroşîtin. Zerîmê wê du ber, cezayê wê du beraber e belê. Mesel lêre ravkirina mesel gelek tişta gelek memnû e. Ya mesel be taybetî rava heywan û dar û teyr û tewala be taybetî raweke û raweke û bi hemû şêweyek. Ez li ev bernameyên got re dawayê li hemû xelkê devera Barzan û qeza Mêrgesorê û dewrûber yekem ew ê kewbaziyê bike bi hemû şêweyek memnû e. Ravkirina kewê memnû e. Wellehî heke hûn deh heywana bikujin sed defter na deh defter. Bi rastî em dibêjin li dinyayê hemû 50 milyon Kurd hene. Gerek 50 milyon Kurd ev tişt têxin guhê xwe û serê xwe. Li kîjan erdê Kurdistanê bin vî qanûnê li mintiqa Barzan ji xwe re bikin wekî qanûnekî Di dilê xwe de di mejiyê xwe de tiştekî gelek muhîm e ku Şêx Ebdulselam berî sed salî rêz û hurmet jê re ji rihê wî re ku berî sed salî ev qanûn aniye. Derdê dilan. Pir xirab e eman gidî û bêçare Lalo lawiko. Lalo kurko Halê te ne hal e. Derdê dilan pir xirab e Eman gidî û bêçare. Lala lawika Lala kurika Halê me ne hal e. Jiyana jina li Barzan û azadiya wan, zewackirina wan çawa ye? Bi rastî eger em bihên behsê azadiya jinê bikin li devera Barzan azadiyeka temam heye. Dibêjim ev e qasî çend saeta ye tu digel de rabî û rûniştî yanî divê te hest pê kir bîtin ku azadiyeka tew heye, mafê jinê heye. Yanî jin azad e. Heta bê jî jin azad e. Ji kengî ve Şilêr Xan yanî me îro û doh di hevpeyvînên xwe de gotin Şêx Ebdulselam gotiye zarokê biçûçik nedin mezina bila keç bi dilê xwe zewacê bikin. Tu karî li ser vêna jî biaxivî? Ev destûreke Şêx Ebdulselam Barzanî ku li ser serdemê her car hatiye danan heta niha bi ser rê ve diçin. Nabîtin yanî kiç bi biçûkatî kiçkatî mêr dibiketin. Nabîtin bê dilê wê mêr dibiketin yanî bê dilê xwe dibî re'ya wan bîtin. Û jin yanî kiç li dema digel kurekê elaqe hebû ew demî dayik û bab çi rêgir nîne yanî bi dilê kiçê ye. Ev e destûreke Şêx Ebdulselam Barzanî helike vinda dana heta nûke li ser rê ve çin. Belê ew tiştê ku di filîma de em temaşe dikin xort û keç aşiqê hev dibin û bav û dê nahêle li Barzan adetekî wisa bi rastî tune ye. Li ser next hûn çi dibêjin? Wellahî next nîne ev tişte nîye edet nîne li Barzan kulen next û jinbijinî ev tişte nîne yanî. Guhertin jî tune ye yanî. Nîne ev tişte yanî. Tişteke nabêjime te yanî Şêx Ebdilselam Barzanî destûrekê danay gelek rêsayên heyn li ser rê ve çin her zemanê kevin heta nûke next nabî yanî kiçê tu bi next pare bideye kesekî çê nabîtin û her wisan jinbijinî jinbijinîş nabîtin eger ew ê nabêjîn hem kiçê yanî rey li ser hebû şî pê biketin ev e tiştekî azadane ye ew nabîte jinbijinî bes eger biçî xurtî Babê wê bêjî tê ez dê demê û tu jî divê kiça xwe bideye me ev e dixmenî ye Belê. Li menteqa me. Bi rastî tiştekî gelekî girîng e ji bo azadiya jinê, ji bo jiyana jinê. Ji ber ku li mintiqa Barzan bi rastî gelekî êrîş bûne, gelekî mêrê di wan, zilamê di wan, birayê di wan hatine kuştin. Ji ber wêna Jin hem bûne bav, hem bûne dayik, hem bûne xal, hem bûne ap. Ji ber wêna gelekî giring e min xwest ez li ser wêna biaxivin. Rolê jinê di şoreşê de çi bû li mentiqa Barzan? Bêguman jin çi yanî kêmtir nebûye ji zelamê. Rolekê êkcar êkcar zorê hebûye di şoreşan de. Bêguman e ku dibêjin Barzan landika şêra ye yanî lanka şoreşê ye, şoreş û berxwedan gelek hatine kirin. Afiretê rolekê zorê mezin hebûye. Ev eger zelam çûbî çekê xwe helgirbî çûbî te pêşiya şer jinê li mal nan bû hazir kiriye, cil û berik lê şiştiye, haziriyeka yanî gelek mezin bû kiriye heta zelam bişêtin wê şoreşê biketin. Eger jinîş neba bêguman zelamiş netiwanî şoreşê biketin. Çunkî. Eger em mêskeynê zûr jina zûr zelamet wanê çûne şer. Wextê hatine ve diviya ba xwarineke hazir hebûa, diviya ba cil û bergekî paqij hebûa, divêt maleke bi ser û ber hebûa, bû hindê bîte piştek bû zelame bişêtin li şoreşê biketin. Bêguman çendîn afreta heta nû keş yanî çekê xwe yê helgirtî beramber dijminî ne tenê karê malê kiriye, ne tenê xizmeta zelamê kiriye heta bêjîn ew şor ne çekê helgirtî li pêşiya şerê xizmet kiriye, mil bi milê zelamê şoreş kiriye. Ez spasiya Kurdistan 24 dikim bo bernama Kerwan. Ev bername carek din bi goranîbêjekî di re bê wê berdewam bike. Ez kêfxweş im ku wekî şans bû ku ez hatim Barzan min mezarê Mela Mustefayê Nemir dît û ê Nemirê Îdrîs dît û ez pir kêfxweş bûm û ez dixwazim hemû Kurd bêne Barzan û ziyaretî mezinê me bikin. Ev tiştekî dîrokî ye, tiştekî gelekî giring e bo me. Ev hestê siruştiya vir, kultûra vir hemû Kurd bibînin. Spas dikim û em dawiya bernamê bi stranekî bi jinên azad ê Barzan re dikin. Dema we bimîne xweş. Li vê payîzê yeman, li vê payîzê dilo yeman. Li vê payîzê mirin pir xweş e dil û yeman li Kurdistanê li Kurdistanê dil û yeman li Kurdistanê. Dilo ez bimirim dilo yeman li vê buharê li vê buharê dilo yeman li vê buharê Tirba min bi kolên dilo yeman li bin ya darê Li bin ya darê dilo yeman li mêrga sorê.